Bismillahirrahmanirrahim. Selam aleykum temaşevanên hêja şeva we bi xêr nêrîna rast dest pê kir piştî heftiyekê din em dîsa bi hev dû re ne. Temaşevanên hêja dinya wek sêla sor û Amerîka şeytanê mezin bi destê Siyonîstan Rejima Siyonîst beroşa xwe li ser erd û axa Mislimana dikelîne û yeko yek êrîşî dewletên Mislimana dike, dewletên ku xelqê wan Misliman in. Kes ji vê êrîşê re, kes ji vê hovîtiyê re heta anha negotiye bes, kes li hember wê dernayê, ew jî bi vê cesareta xwe êrîşî derdorê xwe dike. Miletê Müslüman, dewletên ku xelkê wan Müslüman in, hin li ser navê qewmiyetperestiyê, hin li ser navê mezhebperestiyê, hin li ser navê menfaetperestiyê şûrê xwe ji hevdû re tûj dikin û diranê xwe ji hevdû re tûj dikin. Bi vî awayî bi hevdû ve meşxûl in. Siyonîst jî Hespê xwe li ser vê erdê wiha dajo. Ew ê ev heta kê derê bidome? Em îşev dixwazin li ser vê mijarê xeber bidin. Êrîşên çeteya terorîst, rejîma terorîst li hember Gazê, Filistîn, pişt re dest bi Lubnanê kir. Di ekranên de ekranan de win xeberên dawî dixweynin bi zimanê tirkî, bi nivîsên tirkî. Ji aliyê rejima Siyonîst beyanatek hat dayîn. Bi rastî di pirê ajansan de ev xeber niha wek xebera dawî, wek xebera acîl derbas dibe. Ji aliyê Îranê ve nêzî 400 hev fuzeyên balîstîk, mûşekên balîstîk ber bi rejima Siyonîst, ber bi erd û axa di bin îşxalê de ye, hatine avêtin û pirê ji wan bi ser serê Siyonîsta ve diteqin. Ji bo ku ev êrîş hê nû ket ajansa hê derheqê wê de çi xesarê wê bide wan belkî destê me de malûmat tune bin lê belê li gor ku vîdeoyên ku tên dîmenên ku tên destê me îşev ji siyonîsta re şeveke ne bi xêr e û berê êvarê beriya ku em haziriya bernama xwe jî bikin. Li Tel Avîvê şexsekî êrişî şeş siyonîsta kir, her şeşa jî li wê der kuşt. Zalimên siyonîst, rejima siyonîst ancax bi vî şiklî wê gav paş bavêje. Wekî din bi ti zimanî, bi ti zimanê dîplomatîk, bi ti zimanê em bêjin Qanûnên navnetewî bi ti tiştekî fehm nake. Ji îro pê de em jî daxwaza xwe û duayê xwe ji Rebbê xwe wiha dixwazin ku rojê ji bo wan îca ne bi xêr dest pê kir, rojê teng, rojê zehmet ji bo wan dest pê kirin. Bira îşev ji bo vê destpêkek be, lewra li gor xeberê ku tên ji aliyê Îranê ve di seriya çarsedî de fûze hatine avêtin. Ev jî li erd û axa ku di bin îşxalê de ye tev dikeve. Belê îşev mêvanê me nivîskar û rojnameger Mehmet Baran hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê me Xwedê ji we razî. Û lêkolîner nivîskar Eyûb Xan Kaya hûn bi xêr hatin mamoste ser çawa hatin. Xêra Xwedê li we, silava Xwedê li hazir û nazir godara be. Xwedê ji we razî be. Di ser Skypeê de jî lêkolîner Seyfeddîn Gunduz ew jî mêvanê me ye. Kek Seyfeddîn hûn jî bi xêr hatin. Êda Xwedê bila be, ez dê bavê we be inşallah. Rojnameger Mehmet Baran kerem kin hûn dest pê kin em van xeberê dawîn em dest pê bikin bi rastî zemanekî dirêj e gavek wiha ya jî tabloyek wiha ji xwe em tev texmîn dikin çeteya siyonîst gav bi gav ber bi alema îslamê tê gav bi gav îşxala xwe berfireh dike. Bi hinek çûn û hatinên dîplomatîk belkî bête seknandin, neyê seknandin bi vî şiklî dewletên ku dilder siyonîstê ne ji siyonîstan in jî ew jî ji xwe dengê xwe dernaxin. Hêviyek ji Îranê hebû, ji Lubnanê, ji van derûdora hebû. Ew jî ew hêviya ku ji wan dihat gav nediavêtin. Lê îdî Herhalde kêr gihaye qirikê û ji îro pê de lewra siyonîsta wiha dibêjin, ji aliyê bejayê de jemê têkevine Lubnanê, piştra Sûriye heye, Tirkiye heye, Îran heye, vê heremê dixwazin tevî hev bikin. Hûn çi dixwazin bêjin? Belê. Ana di serî de dixwazim viya bêjim ev ev herba kufr û îslamê ye. Ev ya gerek em tewrê xwe Müslüman olarak kî kîjan Müslüman li ku derê li kîjan erdê dinyayê dive bira bibe gerek viya di mêjiyê xwe de bi cî bike. Ev ev herba heq û batil e. Yanî ev meselê mezhebî, ev meselê ku yanî di alema îslamê de bi sala Amerîka tiştê ji destî wî hat, malê xwe, milkê xwe serf kir, xerc kir ji bo ku misliman neyên arakî û quweta wan nebe yek, ji wan re nebe tehlîke, xizmetê xwe di vî warî de kirin. Ji bo mislimana ji hev dûr bikin, bê tik filan keso ye, ê dinê bê van keso ye, ê dinê mezhebî filan tişt e, ê dinê mezhebî filan bê van tişt e. Bi vî şeklî Amerîka a me anî di vî halî de derxist. Ana halê hazir tiştê ku em alema îslamê yanî em temamê rayedara deynin alîkî, dewleta deynin alîkî, wanê ku hatine firotanê serê van dewleta vanê bêxîret em teva deynin alîkî. Eleqa me ji wan tune zaten ewana hatine firotanê. Feqet însan olarak, Müslüman olarak li temamê derê dinyayê temamê dewletê îslamî û dewletê Müslümana gerek em xelq şiyar bibin û em bêjin yanê vê herbê yek însanekî çi dive rengî wî, dînê wî, înanca wî, baweriya wî kevirkî bavêje Îsraîl ew Di heqî wî de gerek em xeber nedin. Gerek em wî bira ji xwe re bizanibin û em xwe bidin kêleka wî qasî ku em karibin em destekê bidinê, em jî pê re kevirkî bavêjin. Eger ku em nikaribin wî kevirî bavêjin jî gerek ew însanê kevir davê em jê xeber nedin. A gerek wehdetkê bi vî şeklî ana jî di nava me de çênebe, ji ana pê de hey çênabe yanî. Xweda mihefaze wê Xwedê Teala tim vana li ser serê me bihêle û em ê her ro ew ê li hinkiya xe, her ro ew ê were sînorê dewletekî li gor xwe de giş bikin û em ê jî di bin zulma wan de bin, di bin lêxistina wan de bin. Ez serî de viya bivêjim. Yanî gerek wehdet îdî di nava mislimana de çêbibe. Ewan kesê ku Wehdeta Îslamî û Mislimana ku ji bo çê nebe eger gotin kî bikin em baş bizanibin wan însana yanê ne filan in ne bêvan in yanê ne ji wî mezhebî ne ne ji vî mezhebî ne ew însan xulamê Amerîka ne û xulamê Îsraîl in û ana ji wan re dişixulin. Gerek ev ya temamê Mislimana bikin mêjiyê xwe. A ji vir bi şûnda ana Îsraîl di hedefa wî de alema Îslamê ye. Temamê Mislimanan e û ji ber çi ku Amerîka desteka xwe heta paşî didê tiştê ji destî wî tê dike û bi tevî alema kufrê û emperyalîst e û Îngîltere û Fransa ê do keştîkî xwe yê uçaxa şand. Yanî vana kompîle ji bo çi li hewara Îsraîl tên? Ji bela ku di di sînga Îslamê de ew xencera ku çikilandine gerek wê xencerê ji wir dernekeve. Û gerek vê îşxala Îsraîl û rejîma terorê berfire bikin, destek bidinêkê ku alema Îslamê bîne halekî wisa ku nikaribe sibê ro dengê xwe li ber wan derxe yanî. Yanî bînin halekî mirinê. Mesela ana dest pê kiriye Îsraîl rejîma terorê terorîstî di Lubnanê de dike, ti kes deng ji wan nayê. Yanî ew dewletê tedî ku dibêje Birleşmiş Milletler ku navê wan yanî mesela wan yanî saziya wan ji bo ku herbê ewha bibin mane nehêlin însaniyetiyê re feyda wan çêbibe îro lê dinihêrin sadece lê dinihêrin û mudaxile nakin. Ev ya dewletekî bi serê xwe ye. Lubnan rejîma terorê dikeve kê dengê xwe jê re nake. Belê. Ketnekê ez dixwazim Xeberên dawî hene ez dora gotinê ez îsa bidim we. Leşkerên muhafizên dewrimê yê Îranê, Îran Devrîm Muhafizleri Ordusu beyanata fermî weşandine. Ji bo bersiva şehadeta Îsmaîl Henîye ya Seyîd Hesen Nasrullah û Şehîd Nîlfûşan me bersiv daye wan û em dilê me dilê Îsraîl xistiye hedefa xwe. Qelbê Îsraîl xistiye hedefa xwe bi vî şeklî beyanat dane û xelqê Gazze tev bi tekbîra 42 hezar şehîd dane. Ev serê salekî ye birînê wan dernebûye, çavê wan bi xweyî ne, lê aniha derketine kolana û tekbîra didin. Li fuzeyê ku ji aliyê Îranê ber bi Îsraîl tên, xelkê Gazze aniha bi tekbîra li wan temaşe dikin, tekbîrê kêf û kelecanê ye temaşevanên hêja. Ev jî bi me resmekî dide nîşandan, ev jî bi me dîmenekî, mesajekî, peyamekî dide nîşandan. Îro ne zemanê mezhebperestiyê ye, ne zemanê qewmiyetperestiyê ye. Belê, kerem kin gotinê xwe qedîne. Îsra rejima terorê terorîstiya xwe dike, kes negê xwe jê re nake. Binê a ana kete yanê di reşayî de jî kete Libnanê. Belê elhamdulillah. Çawa ketinê bi wî şeklî şûnda derketin. Çawa ketinê ha ev ev nayên xeberdanê belê bi çi şeklî ketinê bi wî şeklî bi şûnda derketin. Yanî quweta Mislimanayî li wê derê li hember wan nehîşte gavekî jî bavêjin. Tiştê ku ana di destê rejima terorê de ye ew mesela hewayê ye. Yani ew ustunliğa hewayê ye. Ew uçaxê ku teyara bombebaran dike. Balefirê di jor de ku bomba davêje. Ev jî îşê newêreka ye. Sînge sîng nikarin bi Mislimanê wê derê re herbê bikin. Kerem kir mamoste. Hûn çi dixwazin bêjin? Kekem Kekem Hemed Baran behsa Yekîtiya Alema Îslamê kir. Rûyê deh 15 sala ye ez jî di nava vê hereketê hanê da me. Roj bi roj Yekîtiya Alema Îslamê pêş da diçe. Delîlê wî ev e. Di Teşkîlata Îslamê a 80 da 30 madekî li ser îtîfaq çêkirin. Çar heb dewleta îtiraz kir, yek jê Bîleşik Ereb Emîrliklerî, ê dinê Siûdî Erebistan, ê dinê Behreyn û ê dinê jî Edêxê Urdun bû. Yanî 53 dewleta xwe kir yek. Ev ya pir aşemekî muhîm e. Ev ya tişkî wisa ne rehet e. Yanî bi sala ye ji wî Yekîtiya Alema Îslamê çêbe micadeletê danê û Yehûdî bi xwe jî viya zanin. Her halde gotin hêna ku îtîfaqa wan neke ne bi yek belkî wan bitirsînin lê feqet yek mu'minekî li ser rûyê erdê jî bimîne bi qasî Îsmaîl Heniye îmana wî cesareta wê ye ev ya ferq nake. Belê. Mamoste heqê xwe helal bikin em ji re jî jî vê dixwazin ev vîdeoyên ku di medya civakî de di sosyal medyayê de aniha tên yê ji Xazzeyê tên nexasim em wana dikaribin parve bikin baş e. Kamera me ku musaît be em kêf û kelecana xelkê Gazze ewha nîşanî temaşevanên xwe bidin. Ev vîdeo anha ji Gazzeyê tên. Belê. Bi dengê tekbîra li fuzeyên ku ber bi Îsraîl diçin anha xelkê Gazze bi wan dengê tekbîra em bêjin derketine derve. Kerem. Belê yanî Tabi Xuda Subhane ve Teala xirabiya eman Yehudiya ji me re gotû me zanibû însanê nebaş in lê belê me rizabû însanê eqa ehmeq û eqa tirsonek in. Yanî vana nikarin ciya zeft bikin. Ji dûrî de ancak bi hawayê teyare û filan û bêvan û bi ewkê bi mibwa û misilmana dikujin. Lê belê eskerî wî newêrij hin rê tang û topê derkevin. Yanî ev qasa tirsonek in. Bi van tirsoneka meriv nagihê cîkî û ê dua jî sa kirin. Yanî kîna alema însaniyetê kirine dilê xwe. Yanî hindî Yehûdîkî nikare bêje ez Yehûdî me bi dengê bilind. Ji ber ku e kasa tiştê ne baş kirin. Yanî vê zulma hanê nava erd û ezman tişe kir. Vê zulma hanê zulmekî xerîb e ê bibe sebebê pir tiştê baş jî. Ustad Bediüzzeman dibê hînkî hedîse bîzatîhî. Mamoste di ekranê me de ew vîdeoyên ku ji awayekî zindî tên. Ev fuzeyên ku ji aliyê Îranê ve ser Tel Avîv ve tên barî ser Tel Avîv ve bi ser İsrail ve diçin. Elhamdülillah Allahu Ekber. Belê tev jî dikevin yani ji jor ve nayên qismekî bên jî. Jê re dibêjin tiştekî nake yani. Belê. Ber çavan. Belê yani tabii. Îro gere meriv ji teknîka an re jî xeberdar be rastê wî. Esas ez bên belkî pir însanan ne xîret dikin ji bo vê ev demir qubavê ji hev daxin. Meriv kare ji hev daxe. Û însanê bi qabiliyetê wisa jî hene. Profesor kî dostê mîna hazira Musulman dinya me heye ew jî nivîskarê wî ye. Digot me elektronîk bombakî çêkiriye. Gava li cîkî diteqe bi qasê 200,000 kîlometre kareyî 200,000 kîlometre kareyî tu cîhazekî elektronîk naşixule. Yanî xebatê ew ha hene. Eger ku pêşiya vana bê vekirinê vana ji xwe yanî erdê wan yanî meriv kare bi sêgavê tê de bileyse wek bihustekî. Vana li ser wî erdê hanê nikarin vê gevezetî hanê bikin. Yanî ew çiqa vê zulma hanê dikin, însanê bi xîret jî li karşî wan micadelekî xerîb dikin. Ew ê micadelê zemanekî nêz de êfîkiyê xwe bide ez ji vîya yeqîn im. Yanî evana çawa aqasa xwe perîşan kirin. Ana 99% Îsraîl li karşî Xezzeyê di mexlûbiyetê de ye. Yanî tedî na mesela tu axayê gundkî bî û sebîkî sê çar salî bê gotin kiştara bêje û tu biniyê xwe de biçelixîn çiqa tu qeşmer dibî û ev ya jî li gorî Xezzê meriv de qiyaskirinê tu sîlakî ew kê destê wan de tune û vî awayî tu bi topa û tanga lê dixî ev ya yanî alametê mexlûbiyetê û tirsonekîtiyê ye. Di nêz de ew ê înşallah evane mexlûb jî bibin. Ez war yeqîn dikim û ez îna dikim ê wisa be jî belê. Ajansa Anadoluyê di hesabê xwe yê fermî de ev agahî û peyamên ji her du aliya jî dane. Ji aliyê rejima Siyonîst beriya bi çend deqeyî divê ji aliyê Îranê ve ber bi Îsraîl fuze hatine avêtin û bang li temamê hemwelatiyê xwe kirine bira her kes di ciyê ku ewle ne yanî di bin erdê de di hinek jêrezemîn ku avahiyê ku ji bo vê armancê hatine çêkirin û bi vî şeklî beyanatên xwe parve kirine ji aliyê rejima Siyonîst ve û ji aliyê Îranê ve jî ev hedefê ku hatine aşkerekirin ber bi wan aliya ve êrîş têne kirin. Kek Seyfedîn Gündüz bi rastî destê me de hin em bêjin notên din jî hene, hinek agahiyên din jî hene, em ê ser wan jî xeber bidin lê ev xebera dawîn ku anha di ekranên me de jî wek xeberên dawî û acîl têne parvekirin û ser vê çi dixwazin bêjin? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Em ewil hemdê xwe ji Rebê xwe bikin. Îro Misliman gihiştine quwetekî mezin û êdî ew mûşekê mezin li ser siyonîsta, li ser emperyalîsta ku dibarînin. Ev ya mizgîniyekî mezin e elhamdulillah û însanê ku dijminê siyonîsta be dilê wan fireh dibe. Em viya ew bikin. Bê guman wextê ku misliman bi ser muşrîka bikevin yan bi ser siyonîsta bikevin ji însanê ku bawerê xwe bi Xwedê anîne bîna wan fireh dibe, dilê wan fireh dibe, dilê wan geş dibe. Ega tê çi manê bi rastî Îran kete gengeşiyekî wiha bi hinek dewletê mezin re wek pazarlixê kir, gotin kî dewletê mezin ji wan gotin ku hûn mûşeka navêjin Îsraîl, ku hûn Îsraîl nexin em ê navbêra we bibînin, em ê nehêlin ku xwîn birişê. Piştî ku Hasan Nasrullah şehîd ket û tevê ku Hasan Nasrullah şehîd ket li wê dirê qederê 1700 însan jî hatiye kuştin, şehîd kirin. Yani ne ku însanekî tenê hatiye kuştin, em ya jî bînin ziman, yanî ku li Lubnanê ne ku Hasan Nasrullah û du hev sê hev hevalê xwe hatine kuştin. Hezar û nêzî 1700 1700 hev însan hatiye kuştin. Piştî ku ev qetlîama mezin ku Îsraîl li Lubnanê kir, malûm e do Mesûd Pezişkiyan serokê Îranê derkete got van dewletê ê batî em xapandin soz bi me dan, gotin ku hûn mûşeka soze navêjin Îsraîl em ê navêra we bibînin. Piştî ku ev beyanata da îca îro elhemdulîlah bi limêja Mixrib dest pê dikir. Bi rastî sunneta Resûlullah piştî li mêja serê yê. Yanî Resûlullah bêtir ji eshabê xwe digot li mêja serê yê ku bikin şûnde lêxinê. Îda van birayê me yê Îranê piştî li mêja mexrib dest pê kirin. Îran wextê ku ev quweta xwe, ev hêza xwe nîşan da wekî te anî nîşandan berdevkê ê ordiya Îranê, serleşkerê Îranê vê got ku ev ya me tola Îsmaîl Heniya hildan, me tola Hesan Nasrullah hilda û me tona wan tola van Mislimanên ku hatî şehîdkirin me tola wan hildayî. Ez hêvîdar im van mûşekê ku niha avîtine Îsraîl gerçî bi rastî leşkerê Îsraîl beyanat dan niha min dît divê hê kes birîndar jî nebîye. Niha ku agahiyek ji wan hate. Ez hêvîdar im ev 400 heb mûşekê ku ji Îranê avîtine nav cêkê Siyonîstê lê îşxal kirine. Ez hêvîdar im ku wê serleşkerê Îsayî yek jî nefilite. Wê yek jî sibê nebîne înşallah. Amîn. Û van serokê Îsayî ê ku xwe serokê wan dihesibînin, ê ku xwe dewlet dibînin û ê ku dibê ez wezaret im, ê ku dibê ez serleşker im. Ez hêvîdar im bi Rebê Alemê ku wî yek hevê wan serê sibê nebîne. Wê înşallah Amîn. Kek Seyfedîn ez pirsek wiha jî ji we bikim. Ev peyamek çawa ye ji aliyê Îranê ve hate dayîn? Yanî lewre heta îro em dizanin ku Îsraîl rû bi rû êrîşî Îranê nekiriye hê. Lê berê Îran li ser çi em bêjin gengeşiya li ser çi hadiseyan vê ji xwe re meşrû dît. Lewre rayedarê Îranê yê Yekîtiya Mileta divê Peyamek şandiye ji Yekîtiya Miletan re, divê ev êrîşa me êrîşeke meşrû ye, di çarçova meşrûyê de em muhafeza xwe dikin. Ji aliyê din ji aliyê Bakur ve jî Hîzbullah dest bi êrîşê kiriye, ew jî fuzeya dişîne ber bi Îsraîl. Kerem kin ev peyamek çawa ye? Yanî ev peyama hê ku mar di qulka xwe de ye dibe pê serê mar kir. Yanî Îran heta niha Exlaqê Îslamê nîşanê dinyayê da. Peyam şand ji Netewê Yekbûnî. Gotin em binêrin vay vana êrîşê me kirin, heqê me heye ku em êrîş bikin. Hinek devet ketin navbêrê soz bi Îranê dan, Îran soza wan bawerî kir. Yanî li gor Sunnetullahê baweriya xwe bi soza wan da. Lê van miletê netewî Amerîka be, Îngiltere be, Fransa be, van dewletê mezin wek çawa ku di dema Resûllah de muşrîka yan Yehûdiya, Cihûya peyva xwe xwar û êrîşê îxanetê li mislimana kirin, paşê misliman li wan vegeriyan wekî ku herba me ê Heyberê û vanê dinê. Elhamdulillah Îran jî di vê hawê de ev rêya meşande. Pir hat rexnakirin ji bo çi Îran êrîş nekir, ji bo çi Îran Îsraîl ser û binê wan hev de nexist. Yanî bi rastî ev dîplomasiya ku Îranê meşand îro giş heq didin Îranê. Ev yek. Ya dudoya yanî elhamdulillah îro 57 heb dewletê Îslamê hene ku navê Îslamê bi xwe vekirine û gelê wan misliman e. Yanî hewce 57 heb dewlet wekî ku Îranê îro çawa êrîş kir giş ew êrîş bikin. Hewce Tirkiye jî êrîş bike, hewce Misir jî êrîş bike. Yani hewceye Tirkiye wekî ji Îranê bi îhayê xwe, bi sîhayê xwe, bi fizeyê xwe, bi her tiştê xwe êrîşê Îsraîl bike, ser û binê wan li hev de wek bike. Lê belê em dinêrin heta niha rexne li Îranê tenê tê kirin. Van kesê ku rexne dikin rexnekara rexnê xwe li Tirkiye nakin, maalesef rexnê xwe li Suudî Erebîstan nakin, rexnê xwe li Urdunê nakin, rexnê xwe li Misrê nakin. Yani ev tiştekî ecêb e. Halbikî wextê ku tu ji wan dipirsî, ez kurtestî vê bibêjim, ku tu ji wan dipirsî ew dibên Îran zatî ne misliman e, misliman kî ye? Misliman Misir e, misliman Tirkiye ye, misliman Suudî Erebîstan e, misliman Urdun e. Ew kesê ku ew misliman dihesibînin do napêr wextê ku Netanyahu li sêro berê biborîne, Netewe Yekbûnî ku wextê ştexla xwe dida yanî xeberdana xwe kir, Dehef dîmen nîşanê însan da. Yek, gotin ev dîmena ku ez nîşan bidim, ev harîta ku ez nîşan bidim, vê welata giş însanê ewle ne. Kî bû? Misir bû, Suudî Erebîstan bû û Urdun bû û Îmarat bû. Ya dudoya yekê din nîşan da ku ev jî harîta a reş e. Kî ye di vê harîta a reş de heye? Îran heye, Iraq heye, bela xwe bidinê. Ê ku siyonîst wan ji xwe re dost qebûl dikin, van însanê rexnekar wan misliman dihesibînin. Ê ku siyonîzm wan ji xwe re dijman dibîne, van însanê ku rexnekar tew dibê vana ne misliman in. Belê. Elhamdulillah. Baş yek Seyfedîn. Elhamdulillah Îran, Îran dan nîşandan ku ew li ser sunnetullah rê dimeşin û elhamdulillah berteke xwe yê xweş nîşan da. Belê. Li gor xeberên dawî temaşevanên hêja me di serê bernama xwe de jî anî ser ziman ji aliyê Îranê ve ber bi rejima Siyonîst ber bi erd û axa di bin îşxalê de ye fuze moşek hatine avêtin û gelekî ji vana li gor ku vîdeo jî tên destê me gelek ji vana li erdên di bin îşxalê de ne dikevin. Bi îzna Xwedê me got em ê sibê em ê derheqê vê êrîşê de gelek xeberê xweş jî bistînin. Beriya vê xeberê jî li Tel Avîvê êrîşeke bi çekdarî hatibû rastkirin. Di vê êrîşê de şeş siyonîst hatibûn kuştin, du doy di jî mirin, bûn heşt kes ku li Tel Avîvê hatin kuştin. Ji aliyê Bakur ve jî ji aliyê Lubnanê aliyê ku di bin kontrola Hîzbullah de ye, ji wê der jî wekî Îranê ku tê ji wê der jî fuze têne avêtin ber bi rejima siyonîst. Serokkomar Erdogan îro xeber da, di parlamentoyê de xeber da. Êdî yanî dewleteke wek Tirkiye xurt û serokê wê vê dibêje. Yanî rengekî ku wiha veşarî be, rengekî ku wiha êdî em pê nizanbin nemaye. Serokkomar bi xwe got, em zanin hedefa rejima Siyonîst Anadol e jî. Yanî temamê ev erd û axa Îslamê ye got. Erd û axa ku Misliman lê dijîn. Yanî ev ya bi me çi dide fehmkirin êdî? Belê ev ji berî wê pirsa we ez viya bêjim ev çapemeniya siyonîsta dibêje ev îro îşev divê heftê cotmehê tîne bîra me. Ew jî dide nîşandanê ku fuzeyê Îranê xweş lê dikevin û li paytextê wan hedef girtine û lê dixin. Elhamdülillah. Ev mesela ku te dî ana İsrail daye ber xwe û pêva diçe. Meselekî veşarî nîne. Rast e rast dibêje. Divê ku hedefa min kî derkeve pêşiya min. Aynen Netanyahu qatil çend rû berê di çapemeniyê de jî derket. Divê ew tiştê ku di Tewratê de ku te dî tehrîf kirine, di Tewratê de ku kî ket derket pêşiya we bikujin û heywan dibe, nebatat dibe, însan dibin, pîrek dibin, zarok dibin. Divê te dî yanî ewka xwe ji wir digirin, ew tiştê ku wan tehrîf kiriye li gor xwe nivîsiye. Dibêje ez ê wî bînim cî, kî derkeve pêşiya min ez ê wana Yanî fena fena sîlindîr ez ê ser de derbas bibim, ez ê wan îmha bikim û ez ê pê ve herim. Enna kes nikare min bide sekinandinê, ew di wê hewayê de ne. Yanî ew mesela erzê mewûd jî tişkî veşarî nîne. Tiştekî ku însan nizanibin nîne. Tiştekî ku Yanî te dî îro derketiye rastê nîne. Her wiha di di zîhna wan de, di aqlê wan de, di mêjiyê wan de gerek ew împaratoriya xwe çê bikin, bi cî bînin yanî. Ji bo vî ji xwe re alîkariya çêkir, alî însanê ku alîkariyê bidin wan çêkirine, însanê yanî neyar û dost û neyarê xwe xweş ji hev qetandine. Tenê em misliman di xew de mane. Yanî ew ê kî wê roja Ew ê alîkariyê bi wan re bike, ew ê kî neke, vana xweş ji hev qetandine, xebat û xizmet kî xweş ji xwe re kirine. Te dî ev ehlaqê siyonîsta ye. Yanî wextê ku pîlanekî, programekî, projekî çê bikin sedsal pêşiya xwe tefekur dikin û li wê goriyê temelê xwe davêjin. Fena me yanî te dî belkî giran bê ama fena me misliman e yanî rojane tefekur nakin. Rojane tefekur nakin ya jî te dî. Bi hev re meşxûl nabin. Yanî çavê xwe dane alema Îslamê û li wê gorê plan û program û projeyê xwe çêdikin, sedsal jî pêşiya xwe dibînin. A êdî li vê gorê yê eger ku misliman jî şiyar nebin, xwe nedin hev, îmkanê wan çi be destek nedin hev li qarşî wan hember wan dernekevin yek bi yek. Yanî ew ê ewilî ji Gazeyê dest pê kirin, piştî wî ew ê bi Lubnanê dewam bikin û ew ê bi Lubnanê nesekinin eger ku Ew Misliman mucahîdê Gazeyê, ew Misliman mucahîdê Lubnanê ku ji sînga wan derkeve kesê ku tedî organîze bi örgütî, bi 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 îradekî saxlem li hember wan bisekine tune ye. A îdê wî bi bi Sûriyê dewam bikin û û bi Iraqê dewam bikin û wê bi Tirkiyê jî nîvî wî jê bikin bibin yanî. Evane tedî xerîta xwe jî çêkirine û her wiha jî bawer dikin, bawer dikin ku Xwedê Teala vê derê daye me û em em qewmekî em qewmekî ku Rebê alemê haşa yanî îftira li Xweda dikin, ew qewmekî ku Xwedê Teala me me Helbijartiye qewm û însanê dinê temamê wî xizmetçiyê me ne. Bi wî çavî li aleme îslamê dinêrin. Bira qet ew dewletê Ewropayî û dewletê emperyalîst ku îro alîkarî bi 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 siyonîste re dikin, bira qet li ser goyê rehet ranezên. Ev siyonîst di heqê wan de jî xwediyê vê düşünce û fikrê ye. Di heqê wan de jî ew jî ji bo siyonîsta xizmetkar in. Eger ku xizmeta wan bikin ew ê siyonîst bi wan re li hev bên ya jî bi wan re hevkarî bikin yan na ew ê îro îşê yanî Xweda mihafeze îşê alema îslamê biqedîne ya li wan bifetilin. Belê. Ser mesela gotina birêz Serokkomar Erdogan yanî êdî tiştekî veşarî tine ye gelê temaşevanên hêja. Yanî em belkî di nav xwe de carna di nav civata de behs û qala vê meselê dikin, belkî ji me hineka re wiha sivik bê ka çi agahî di destê me de hene, çi agahiyên veşarî di destê me de hene, em ne însanê ku di hin saziyên ewlehiyê de jî dixebitin, em van tişta ji kê derhîn dikin? Baş e, ew agahî tune di destê. Îro Serokkomar vê anî ser ziman. Yanî navenda temamê em bêjin saziya û serokê dewletê ew e û ku ew bi xwe di parlamentoyê de di destpêka parlamentoyê de ku behs û qala vê meselê bike em dizanibin ku agir sivê li ber derê me ye. Ha ku ne li ber derê me be çi be? Ha di ser erd û axa birayê me ha hat ber derê me. Ferqa wî tune. Yanî ne ku em vê dibêjin. Ha sivê roa wê agir were ber derê me, em ji ber wê em jî li hember vê. Na, ji xwe em roja ewil li hember vê ne. Roja ewil em li kêleka Filistîn in, li kêleka Lubnanê ne, li kêleka xelkê mezlûm in. Lê belê îro jî ê ku naxwazin fehm bikin, ê ku hinkî bi em bêjin qewmiyetperestiyê ya jî mezhebperestiyê li meselê dinihêrin, bira ew jî vê vê meselê fehm bikin. Kerem kin. Belê. Gava ewil xeberdana min zû qut bû, min derdê xwe nanî ziman ez wî Kerem kin, kerem kin, wextekî dirêj em ê bidin. Moderatîra jî edalet lazim. Na rastî wî gere meriv ya baş zanibe, îro ehlê îman eger şîa dibe, eger ku ehlê sunet dibe ji neyar re ferq nake. Na mesela İsmail Heniye jî kuşt, Hesen Nesrallah jî kuşt. Dîsa jî Îranê tebrîk dikim, gava dibê ez vê heyfê bistînim, dibê ez ê heyfa her diya jî bistînim. Heyfa ê Sunnî jî bistînim, heyfa ê Şiî jî bistînim. Yanî dem dema van tiştan ne malesef di sosyal medyayê de vesaire filan di alaya Îranê de pir tiştê beredayî têne gotinê. Yanî di nava vî 19 salî de çar cara me Tirkiye û Îran hanî cem hev dibê. Ez endamê TASAMê me, TASAM bin Şemsiya Reisê Cumhur de hîmaya wî de dixebite, di cara li Wanê, di cara li Tebrêzê. Ji wînî ku em wan nêzî hev bidin, yekîtiya wan çêkin, bi hawakî wan bi hev de hezkirinê. Yanî em cîranê hev in, ger em pîl bidine pîlê hev û ev ya bir her kes zanibe. Ew kesê ku dixwaze Îranê ji Tirkiyeyê, Tîran ji Tirkiyeyê Îranê bide sarkirin, ev ya ya aqilkî ya aqilê zeîf e ya jî îxanetekî pê re heye yanî. Ev ya ez dixwazim bikim yek. Û ê dua jî niha yanî malûm ev êrîşa ku heqîqeten îşev hate kirinê ev ya em pê îftîxar dikin û lazim e ku ji çar aliyan jî vê êrîşê ser bê kirin lê belê. Ez bi xwe îsal 12 saeta çûme Milli Savunma Güvenlik Akademisi. Al wê derê yek ji hevalê me ji ewkê pirsî ji Korgeneralek got yanî dûrma Tirkiye li qarşî vê mesela Filistîn çawa ye? Sankî mizicî got îmza min bi xwe di binê vê stratejiyê de heye. Yanî 100% baş diçe. Qurba îro yanî ji şer heqîqeten meriv mecbûr nemîne nikare karekê jê elde bike. Çawa ku em dibêjin îro 10-15 hezar eskerê ew ku ew kê ev İsraîl hatiye kuştinê. Yani edê qey eskerê Hemasê yanî dora 3-4 hezar hatiye kuştinê. Wara vê bilgiya kulce min e ez war zanim. Xeyrî sivîl e yanî. Belê belê bê xeyrî sivîl. Belê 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 û ê dua jî li qarşî dünyayê jî prestîjek mezin qeyb kir. Ja gotinekî me kurmanca dibê gava ku ecelê kurmarî tê penç pê ve tê. Yani Xwedê wisa îmkan kî dayê ku hema şaş û fehş bû der û dorê xwe xist. Yani heqîqeten mîna mervekî ku em bêjin qelb qirîzî derbas kir virda wê de pîna davêje. Yani bewliye ku duwaya wê hatiye feqet duwaya wê ew bû sebebê vê hanîna duwaya xwe. Ev ya jî tiştek baş. Yani îro eger ku İsraîl ser rûyê erdê mehû jî bibe tarîxê bêje ew nehewiya. Ew nehewiya. Feqet lazim bû vî derdî mehîkî bikişandana û dünya jî ji vê hedîsê xeberdar bibana. Îro meriv li kolanê dünyayê mêze dike ji sedî notê wî di aleyha İsraîl de diaxifin, dengê xwe bilind dikin, lanetê lê tînin. Daha pirtir. Daha pirtir. Yani gotinekî bav û kale dibê el miyeman bey miyeman kurba el yeman e. Yani eger îro kuçeyê dünyayê di aleyha İsraîl de dengê xwe bilind dikin, ev ya elamet e ku pêşeroj ji wan re reşayî xuya dike û ne baş e yanî. Ja wan kesî ku ewan serokê dewletê wan jî ku xwe sist dikin ew jî bî xatirê vê mileta xwe mecbûrê eyarkî bidine xwe. Eyarên dine de xwe ewana ê dekişin bin hinkî însanê diha meqûl bêne cihê wan çunkî zemanê wî hatiye. Heqîqeten İsraîl bi vî hawayî dünya bi xwe ve girêdaye. Ev mîsalekî dixwarim paykim. Wextê hedîsa mawî Marmarê hinkî pozê wekîlê me qey şewitî. Me mêze kir 450 wekîlî 230 heb wayê yê Türkiye İsraîl dernek yesîne. Yani 450 wekîlê te hene 230 hebî wî dostê İsraîl in. Belê. Deka em nizanin di nava dewleta me de çi qasa generalê me, çi qasa genel müdirê me û çi qasa çê me bi wan ve girêdayîne. Yani ew sıkıntî wisa jî heye lê belê wek berê nine. İnşallah roj roj başiyê diçe û ew duayê jî bê. Xeberdana xwe bidomînin ez dîsa yek du agahiyekî bidim temaşevanên me xeberên ku têne destê me em dixwazin bi we re jî parve bikin. Bi rastî di ser medya civakî de xeber hê zêdetir bi lez bela dibin. Ew qerargaha hewayê ya Nevatîm ya Siyonîzma li wê der teqîn û bombebaran çêbiye û ev fuzeyên hîpersonîk ku ji wan re dibêjin ji Îranê di 12 deqa de li İsraîl xistiye. Ew berê ku me behs dikir di saeta de êrîşeke cuda ye. Ji aliyê Amerîka şeytanê mezin Beyaz Sarayê beyanatek hatiye dayîn. Biden emrê artêşa xwe daye ji bo li hember êrîşên Îranê alîkariya İsraîlê bike. Yani tiştekî em bêjin pir ecêb nîne bi rastî vê ya. Lê belê ev talîmat hatiye dayîn ev jî dide xuyakirin ku İsraîl rejima Siyonîst ketiye halekî bi çi away belê êdî hinek dîmen û vîdeoyên ji nav rejima Siyonîst jî tên. Heta anha ji der û dora vîdeo têne dîtin ya jî wiha têne destê me lê anha ji nav İsraîl jî vîdeo tên ku çawa ku ew bombebaran û teqînên nav Gazeyê ku bînaya li hev du bikin li wê der jî ew hal îro tê serê wan inşallah. Mumkin xeberdana xwe bidomîn. Yani Türkiye rastî wî eger ku müdaxele bike ê wî jê re wezîfeyê mezin dikevin. Wezîfeyê mezin çawa? Gava ku 47 teyareyê Türkiye'ye bi ser gemiya İsraîl ve kamikaze usulî hücum kir, ew ê gavê ji xwe yani Amerîka. Ê bikeve nava dest û niga, ê rezîl be û sûxar be û here. Mesela malûm e dibê di wextê herba Qibris de Xwedê jê razî be rehmetî Erbekan pîlota re xeber dide dibê ji me re sê pîlot lazim in ev ê ku kamîkaze usul întîhar olarak xwe bi ser Amerîka de berdin. Çend hev pîlot hene temamî pîlota gavkî pêş de tên. Yanî ez yeqîn dikim pîlotê me hemû jî xwediyê vê cesareta hanê ne. Yanî tedî ew dibê hîlal usulî xweparîkî paş de dibî neyar ber bi te bê. Neyara ketiye ber pozê me. Îro em çi tedayê na yanî em çi zirarê bidin Amerîka kî hebe ê bêje heqlî heyra çi ji Amerîka li wê derê bûn. Çi ji Amerîka li wê derê bûn. Yanî di va dera da jî heqîqeten ka ez nizanim cesareta xwe ji kê dervisînin. Beriya êrîşê beriya êrîşê Duruma wî tehlike ye. Usê Amerîka û Îsraîl me ji nav xwe derxistina. Belê. Lewra yanî ew Em ê vana êsîr bigirin. Belê. Evana êsîr bigirin. Evana evana hukmê wan ew ke betal. Belê. Xwedê ji we razî be. Kek Seyfedîn belkî hûn dûr in lê belê em we jî ji bîr nakin. Hûn çi dixwazin bêjin, destê we de çi agahî hene, kerem kin. Yanî bi rastî em vê bibêjin, ew hêviya me yê 40 salî dibijiya Şehîd Rehber. Ew hêviya me a 40 salî a bi sala elhamdulillah em îro gihiştin wê roja. Wê rojê ku siyonîzm êdî darbeyê mezin dixwe. Wek te niha got Joe Biden Talîmat daye ku leşkerê Amerîka alî Îsraîl bikin. Em ji temaşevanê xwe bibêjin aqîda olarak em bi aqîda xwe bi fikirê xwe em Îsraîl devlet qebûl nakin. Evana rejîma teror in vana. Welatê me misilmana îşxal kirine bi dizî, bi zorê, bi zordestî welatê me misilmana erdê wan ji wan tendiye û li ser wê erda Li gor xwe tişna ava kirine. Elhamdulillah em wan rejîm qebûl nakin, em wan hikûmet qebûl nakin. Lê belê îro tevî ku oqat piştgirtiya Amerîka, piştgirtiya Îngiltere ya Almanya ya Fransa û wan dewletê ê emperyalîstinê tevî bi van hêz û quwetê xwe heta niha quretî li ser me misilmana kiriye, êrîşî me êrîşî misilmanê misilmana kiriye, serok û rêberê misilmana şehîd xistiye. Elhamdulillah artık wê roja îdî wê biqede. Yanî wan digot çi do Netanyahu digot, digot roja ku em demokrasî bînin ji Îranê ew roja îdî hatiye. Yanî ev piştî vê peyamê ku ev êrîş hat belkî vêya em hinekî bikolin. Lewra me got rayedarê Îranê malûmat daye Yekîtiya Mileta em bêjin temsîlkarê Îranê yê Yekîtiya Mileta ev êrîşeke meşrû ye. Yanî xwînxwarekî Netanyahu bi navê Netanyahu piştî ewqa qetl û qutûlê, piştî ewqa hovîtiyê Do peyam dide divê em ê demokrasiyê bînin Îranê, çawa ku demokrasiyê anîn Iraqê, çawa ku anîn Afganistanê, çawa ku anîn Sûriyê bi vî rengî. Ev jî bû sebebê Îran îro dest bi êrîşê kir. Hûn çi dixweynin Kek Seyfedîn? Îran, Îran, Îran vê fêm kir. Wan soz û peymanê ku miletê ê netew ê bi serê xwe, dewletê wek ê Amerîka, Fransa, Îngiltere, Ku soz bi Îranê de bûn ku em ê we li hev bînin, em ê nehêlin êdî Îsraîl êrîşî dinê bike, ev soza ku hatî dayîn giş betal deket, hundirê vala deket. Elhamdulillah sunnetullah jî wiha ye, heta niha mislimana li ser ehd û soza xwe mane, ê muşrîk, ê yehûdî, ê minafiq sozê xwe xwarine. Elhamdulillah sunnetullah wiha ye. Yanî Îran belkî heta niha sekinî ye, sedema wê ev e ku van sozê pê hatê dayîn. Piştî ku van sozê hatî dayîn wekî ku me got pezişkiyan bi ziman anî ziman ku me xapandin, em hatin xapandin, sozê ku me re hatî dayîn neanîne cî û do jî Binyamîn Netanyahu got em ê demokrasî bînin Îranê ew roja wê hatiye wan kesê ku hêviya xwe bi me dînin bila li hêviya me bin. Vê pêve jî got. Yanî bi zimanê asayî em bibêjin di nav Îranê de çi kesayetê xayîn heye Gotin bira hêviya xwe bi me ew bikin. Ev kesayetê ku di Îranê de êxin ê ku xayîn in, ê ku bi welatê xwe re, bi dewletê xwe re xayîn in, her wiha li Tirkiyeyê jî van xayîna hene, her wiha li Sûriyeyê jî ev xayînê han hene. Hewce ye umet di nav li hember xayînê xwe hişyar be. Çimkî ev peyama ku Îsraîl ji Îranê şande ne bi hêz û quweta xwe bû. Yanî îro ez ê bêjim 8 milyon kes li Îsraîl dijîn cê ku li îşxal kirine. Bi van 8 milyonan nek ew ê rabe Îranê demokrasî ji wan bibe yan ew ê demokrasî bî Tirkiyê yan ew ê demokrasî bibe Urdunê Sûriyê. Bi van xayînê ê di nav me de wê bi destê wan ev gavê han wê bixwazin bavêjin. Hewce ye umet li hember van xayîna serê xwe rake. Çawa îro li Gazê birayê me yê mucahîdê Aqsa Tofanî wan birayê me ku serê xwe li ber siyonîzmê rakirine ji heftê cotmehê heta niha way bê salekî di ser derbas bû. Çawa ev birayê me ê Lubnanê serê xwe li ber wan rakirine, çawa ev birayê me ê Yemenê serê xwe li ber van zaliman rakirine, hewce ye ev jî van xayîne di nav me de em li hember wan hîşyarker bin. Yanî îro em bala xwe bidinê yanî tiştekî dûrî ecêb kêfxweşiya wan çêbû ku însanê misilman ji terefê Îsraîl hatin kuştin. Yanî tiştekî ecêbî yanî Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem ku îro li vê dira biya yanî herhalde wê herbekî din jî dest pê bikirina. Çunkî îro ev îxaneta ku di nav ummetê de ye êşekî pir giran e. Hewce ummet hêşê xwe bîn serê xwe. Lê em hêvîdar in Îran ew înqilaba ku 45 sal berê kir ku di dilê ummetê şahî çêbû, înşallah em dibînin ev jî înqilabekî yeka nû ye ku devlet olara êrîşê Siyonîstê hatiye kirin. Yanî neqla ewil devlet bi destê xwe êrîşê li ser Îsraîlê kiriye. Ev jî em dibînin înşallah dîrokekî deliyeke nû ye yanî em vê hêvî de ne. Belê li gor agahiyên dawî em careke din dubare bikin artêşa dagirker ya Siyonîzman ragihandin ku Îranê êrîşeke mûşeka dest pê kiriye û ji xwe di vîdeoyan de jî em vana dibînin di daxuyaniya artêşa dagirker de hat xwestin ku hişyarî dan hemwelatiyên xwe ji bo ku her kes bireve ew cihên ku ji bo wan hatine avakirin cihê ewle li gor xwe wiha bi nav dikin. Emrê hemwelatiyê xwe wiha dide û li Tel Avîvê jî Tel Avîvê dengê teqîn û sîrenan di vîdeoya de jî ji xwe tê bihîstin û em dibînin ku li gelek Bajarên ku di bin îşxalê de ne jî teqîn çêdibin. Li balafirgehê, li hewalîmaniyê û li hinek sehayên xazê yê ku enerjiyê tesîs dikin ji bo rejima dagirker ev jî teqîn çêdibin û li van dera jî gelek zayiyat çêdibin. Urdunê û hin dewletên derdorê jî hewaya xwe ya balafirê ya esmanî girtin. Ev jî vê xiyanetê jî em careke din li kêlekekî binivîsin. Lewra çi gavê ku rejima Siyonîst dikeve tengasiyê hin xayînê wiha jî dertên û em bêjin alîkariya ne raste rast be jî dîsa bi vê şeklî piştgirî didin wan. Medyaya Siyonîst Îsraîl qada esmanî ya xwe girt, Siyonîzmê jî tedbîrekî wiha dixwazin bidin. Fotoyekî, dîmenekî hat parvekirin di ser medya civakî de di mucahidên Filistînî xuya dikin. Ev ji aliyê rejima Siyonîst ve hatiye parvekirin ew kî ne? Ew her du kes îro li Tel Avîvê êrîşeke çekdarî rast kirin, heşt siyonîstan li wê der kuştin. Ev her du mucahid jî fotorafê wan, dîmenê wan, fotoyê wan hatiye parvekirin. Mesela êrîşa Îranê û ev em bêjin xeberên dawî em ê careke din jî dîsa xeber bidin. Di nav xeberdanê de me behsa ev sozdana Îranê kir. Serokê Îranê, Serokkomarê Îranê bi rastî do beyanatekî da got Amerîka ji me re soz daye em ê agirbestiyekê di navbeyna Gazze û Siyonîstan de tesîs bikin. Ji ber vê hûn bersiva Şehadeta Îsmaîl Heniye nedin. Ji xwe me ew roj jî di roja her du sê rojê ku Şehîd Îsmaîl Heniye şehîd ket, me vê xeberê jî parve kiribû. Îran xwestiye ku em bêjin bersiva vê bide, lê belê bi sozê ku wê artêşekî tesîs bibe vê êrîşa xwe, heqê xwe texîr kiriye. Do mesele ev bû, lewra di hinek çapemeniye, di hinek medyaya de ev hate xeberdan, va di nav hev dû de çûn û hatinê bi dizî kirine, soza dane hev. Me her du rojê ewil vê xeberê parve kiribû, lê belê me di vê de jî fehm kir ku şeytanê mezin Amerîka û Siyonîzm bi ti awayî bi sozê wan em bêjin meriv nikare bi rê keve û ti ewlehiya ti sozê wan û emanetê wan, emniyeta wan ya jî sozdayiya wan ne di cî de ye. Belê temaşevanên hêja em ê wekî çend deqe navber bidin bernama xwe. Piştî navberê em ê înşallah gotûbêjên xwe li ser vê meselê bidomînin û di wê navberê de jî ka em ê li agahiyên dawî çi hebin destê me de em ê li hevdû bicivînin, em ê careke din bi we re parve bikin. Temaşevanên hêja nêrîna rast didome, me di destpêka bernama xwe de vê xeber û agahiyê bi temaşevanên xwe re parve kiribû ji aliyê Îranê bi seda fuzeyên moşekên balîstîk supersonîk ku jê re dibêjin ber bi ax û erda di bin îşxala Siyonîstan de ye hatibûn avêtin. Di nava 12 deqeyê de ev fuze gihîştine menzîla xwe û li wê der îro îşev bi serê Siyonîstan de diteqin. Salek ye miletê Gazze, ev demek ye jî miletê Lubnanê ji van êrîşa re em bêjin hevnas in. Lê îro ew êrîşên ku bi serê Gazze de dihatin kirin, Îro di qelbê wan de, di dilê wan de, di nav erd û axa wan de tê dîtin. Em bi vê êrîşa Îranê û ji aliyê Bakur de jî Hîzbullah kêfxweş in û li ser vê em û mêvanên xwe vê meselê şîrove dikin. Her wiha di mucahidên Filistîn ku yek ji wan Ji Cibaliyê bû li Tel Avîvê êrîşeke çekdarî rast kirin, deh Siyonîstan li wê der kuştin. Ev jî bersivekê ji bo êrîşa dagirkeran ya Siyonîzmê bû. Em vê jî careke din bêjin. Dora kî bû mêvanê me? Birêz Mehmet Baran belê kerem kin yanî heta anha bombebaran bi ser Gazeyê de dihate kirin. Siyonîstan berê xwe da Lubnanê. Me vê texmînê dikir şerê Lubnanê wê ne wek şerê Gaze be. Bi şehîdkirina Nasrullah dest pê kir bi rastî ev mesele. Lê belê Merhaleyek din e vêya. Yanî lewra ji xwe bi deh sala ye belkî li ser erda Filistîn rejima Siyonîst êrîşa rast dike. Lê belê piştî ku wiha hate fehmê ku êrîş wê berfireh bibin û şer dixwaze li herêmê jî bela bike Netanyahu, mesela Lubnanê ji vê hêlê ve muhîm bû. Li gor we gavekî piştî vê wê çi be, stratejiyek çawa li pêş Siyonîstan wê hebe yan jî li hember wê berxwedanek çawa lazim e? Belê. Li gor qenaeta min berxwedana li hember Siyonîsta ji dûr de nabe. Yanî bi fiza naqede. Gerek yanî ev Misliman çi ê Lubnanê dibin, çi ê Îranê dibin, wekî din çi dilşewatê Îslamê û Qudsê û Filistînê li ku dibin bira bibin, gerek hesabê xwe li ser herba di nav di nav Siyonîsta de bikin. Yanî gerek ev herb bikeve nava wan. Heta ku ev herb nekeve nava wan, vî îşî naqede, viya viya nîşanî me dide. Binêre di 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 fedayî ne, di gênc, di fedayî îmkanê wan ew sîlaha destê wan e. Îman heye, bawerî heye, cesaret Her du jî heye. şehîd ketine em vê xeberê Cesaret jî bidin. heye bi bi şehadetê, li ser şehadetê çavê wan Ti ti tişkî ji ti tişkî netirsiye yê çûne te dît deyî heva danîne erdê. Îca feda fedayiyê di nava Mislimana de bi rengê van her du Mislimana mucahîda pir însan hene. Yeter kî ku ew bibe yanî pêşiya wan vebe û îmkan ji wan re çêbibe sîlahekî di destê wan de hebe. Xwedê zane tiştê ku tarîxê qehremanê Îslamê nivîsîne îro jî ew ê bê nivîsandin. A ji ber viya gerek rayedarê Îslamê û Mislimane ê kesê ku çiçikî ruh di wan de maye. Ya jî ne ne ew serok û reîsê dewleta. Ê ku ê ku bi çiçikî îmkan di destê wan de hebe gerek ji ji mucahîdê ji mucahîdê Mislimana re îmkan çêbikin, sîlah bidin destê wan û herba ev herba ku hatiye kirinê bikin nava Îsraîl. Di di paytextê wî de, di Tel Avîvê de, di wekî din li li her soqaqê wan, li her cadê wan, li her mehelê wan gerek siyonîst bên kuştin. Wextê ku hatin kuştin, ketin erdê, wê çaxê hûn lê binêrin ku çawa Yahûdî direvin. Çawa direvin? Çunkî ew ji bo dinyayê herbê dikin. Ji xwe li gorî baweriya wan, li gorî baweriya wan li erd û axa yanî di di baweriya wan de ku baweriya muxerref de sivîl tinin yanî. Belê. Tevê siyonîstan bi şiklekî malê leşkeriyê ne û ji xwe di bombebarana Gazeyê de, di kuştina sivîlan de, zarokan de em dinihêrin çawa xwe li erdê dixin û çawa direqsin û kêf û şahiyê dikin. Ew ê ku bi hinek fi'lên qebîh li nav Gazeyê ku êrîşî bedena Mislimana kiribû, rabûn wê der di ser ekranan de wî wek qehreman dane nîşandan. Yanî ji ber vê li erd û axa îşxalkera de sivîl tinin yanî. Yanî erê zarok hene, pîrek jî belkî hebin, extiyar jî hene, lê belê tev di wî rengî de ne. Di şer de kes naxwaze vana bêne kuştin. Ne zarok, ne pîrek, ne extiyar nayêne kuştin. Bi vî niyetê jî kes êrîş wan nake, lê belê 80% tev ji ber ku di vê fikrê de ne, di vê zîhniyetê de ne û ji xwe bi xwe jî tev leşker têne hesabê, yanî êrîşeke art êdî meşrû tê qebûlkirin. Lewra ew serê salekê vê êrîşê didomînin, pêk tînin. Yanî ana ev ne jinê wan jî tedî esker leşkeriyê diçin eskeriyê dikin. Ne ew tenê Yahûdî sebiyê xwe yê biçûçik zarokê xwe bi kîn û bi nefreta Mislimana mezin dikin. Eger dibêjin yek sebîkî biçûçik rabe em bêjin tedî bixwaze xwe bide yanî îspatkirin gerek bi kîna Mislimana mezin bibe û tiştê ji destî were derbel Mislimana dixe. Ew ya tiştekî cuda ye, tiştekî ayrî ye, neyartiya wan tabiî ye. Bira neyartiya Mislimana ji hev re tune be, bira wehdeta Îslamê di nava Mislimana de çê bibe, yanî minneta me ji Yahûdî û ji tevî piştgirêkê ku Amerîka û dewletê emperyalîst didinê kê minneta me Mislimana ji wan tune ye. Bira bira wehdetê di nav Mislimana de çê bikin, kesê ku ji destê wan were biratiya Îslamê derxin pêş û eger ku karibin Kî dive bira bibe? Di vî warî de îcraatkî bikin, emelkî bikin, îmkankî bidin însaniyetê, eger ku ji destê wan neyê jî bira fitne nekin li mala xwe rûn. Belê. Ê ku vî îşî bikin hene. Belê. Mamoste Eyûp Han Kaya, bi rastî me yê salekê êrîşa Îsraîl ya salekê jî xeber bidana. Lewra di heftê cotmehê salvegera Tofana Eqsayê bû. Salekî ser da çû. Ew hesabê Netanyahu dikir di du meha de ez ê Hemasê biqedînim û ez ê vî karî ji kokê ji binî hel bikim. Ewî hesabê wî negirt. Erê 42,000 însanan qetil kir. Lê belê di dîroka Filistînê de di êrîşkerî û dagirkeriya Siyonîzmê de ne 42,000 tenê ne, bi sedhezaran însan hatine şehîdkirin. Ev ya ji bo wan ne mexlûbiyetekî ye. Lê belê di vî salî de çi qewimî, çi bû, me çi fehm kir? Qurban ji va heft sal berê carkî wisa dîsa min reportajek da televîzyonê min got niha. Cîkî ji ber ku dewlet bê qebûlkirinê lazim e sînorê wî bewlû be û nîzamekî wî hebe. Yanî îro meriv mêze dike sînorê vîya bewlû nîne, yanî dewlet nîne. Ji ber wî heqîqeten hindî alema dinyayê nas kir ku ev ya hereketekî terorî ye û lazim e di kîja derê dinyayê de nuxteyê wî hene tev bine birincî hedef. Birincî hedef. Birincî hedef. Ez umîd dikim di nava heftekî de hêna ku heftê cotmeyê neyê ev yê ostî bixele. Yanî kî çi ji destî wî tê, ha dewlet, ha partî, ha örgüt çi dibe bira bibe, lazim e di va dera de terefê xwe bewlû bike û micadele xwe bide. Endî eva min zemanî çûyî ew derdê ku me kişand em wî derdê dîsa neyne bîra xwe pê enerjiya xwe neşkînin, îro em pêşerojê xwe mêze kin û îro daha zêdetir gerek ku em terefê xwe bewlû bikin. Em bi xwe dixwazin dewleta me jî di va dera de madem dewleta me misilman e gerek ku rengê xwe bewlû bike çi ji destê wî destek û alîkarî bidê kê Misir jî wisa bike. Heta cîkî mîna Misirê ku wana zêdetir bi ewkê ve girêdayî ne îcab dike bira darbe jî bikin bira disa jî bi îşê hanê yanî bi hawakê xwe bidine nîşandan. Em Misirê ji ajanda xwe dernaxin yanî. Feqet Tirkiye serokkomarê wî rastê wî û bi çapemeniya wî epeyî xizmet kir vî derdî hanî ziman. Yanî ev ê stratejiya Tirkiyê jî pir baş bûn û îja divê dema çûyî da jî yanî îşê ku hate serê Îsraîl tedî tişkî ku dibêje dima de hal bikim û deh û dime bê serê te. Yanî ev ya elamete ku gerçekten di va dere de mexlûb bû yanî û îja Ev hereketê qerê filan li ew kê ji xwe nikaribû bikirana û weş xwe mîna kek Mihemed got paş da jî gav avêt yanî îro eger ku rû bi rû bê qarşî misilmana misilman wan dixwin yanî nikarin li ber misilmana hêz bidine xwe çunkî misilman hem minê saxlem min bi xîret û jî hatîne û ez te re bêjim ji bûna şehadetê ji xwe yanî li benda roja xwe ne û wana ancak ji dûrî da sîlaha bi ser wan da biban bomba bibarin yanî wana ne mêrê ku li qarşî misilmanan rabin. Yanî hîviya min ji dewleta mîna Kek Mihemed got bira pêşiya misilmana vekin. Bira pêşiya misilmana vekin û ew kesê ku çûn wê derê heqeten şehîd ketin bira di hukmê şehîda dabin ew ê gazî bijî bira di hukmê gaziya dabin û bira qet dewlet rû bi rû jî îlahîm yanî bi teyara û bewka û ser wan der yeter kî bira pêşiya misilmana vekin mêze ke di nava heftekî de çi te serê Îsraîl. Feqet van qanûn mayîna xwe lo van sînor mînor xwe beve girê dane nayîlin ku misilman li wê derê hebûna xwe bidine hîskirinê yanî. Ev ya jî ew kî muhîm e yanî qirarek muhîm e. Welew wisa açıktan açığa nebe jî karin vê rehetiya hanê ji misilmanan re bidin nîşandan. Çunkî wana bi sînora ji xwe derî muhafize dikin û dibê ema karê te tine li Xezeyê xe û li Êdinê xe û Êdinê xe û Êdinê xe lê ka ev ya jî alîkariya zulmê ye yanî. Ji ber wî ne 57 dewletê Îslamê temamê dewletê ku wijdan û însaniyet wan heye gere di va de terefê xwe bewlû bikin. Hindî ev mesele hanê înşallah ê here serî û İnşallah. berî Xezeyê piştî Xezeyê dinya ê tarîxekî bîne Belê. û vanê ku li qarşî li alîkariya Îsraîl bin serê wan bikeve ber wan û ev ê ku li qarşî wan mezlûm û mexdûra bin û ew ê jî înşallah serê wan bilind be. Ez war yeqîn dikim. Belê. Yanî miletê hemwelatiyê Îsraîl jî gere hişê xwe bidin serê xwe ku şeytanê Wek Netanyahu wan çixa davêje talûkeyeke mezin. Yanî ev hêsîrê di destê Hemasê de bi destê xwe da kuştin. Îro ev bombebaran û fuzeyê ku diçin bi ser wan de tev bi destê Netanyahu. Lewra ev ya tevê dinyayê qebûl dike. Yanî îro saziya ku her çiqas wezîfa xwe neyne cî jî saziya navnetewî çi heye tê qebûlkirin Yekîtiya Milete ye. Serokê wê Herî yê rayedarê mezin dertê û Netanyahu sûcdar dike, rejima Siyonîst sûcdar dike. Bira ew jî vê qebûl bikin. Erê car carna nav xwe xwepêşandan, mîtîng çêdibin. Lê berê bira vêya baş zanibin ku ew gotinê wê wî ku ez ê miletê Îranê azad bikim û nizam ji wan re demokrasiyê bînim, ji van hîle û Ez dixwazim tiştekî bêjim, kes bawer neke. Misilmana ji bûna Xwedê Tepkîkî ji alî ew kê da eger deng be, reng be, şer be, çi dibe bira be eger ku alî Filistîn xwe nîşan bide re be kes wan neheq neke. Çimkî tişt di wan de nehiştine. Yanî îşê ku anî serê wan. Mîsalek bidim, mesela em bêjin tên dibê ji vî gundî derkevin em li va dera bi awakî xaniyê no ji xwe re çêkin. Evana miracaatê Birleşmiş Milletler dikin. Birleşmiş Milletler tê bi şevkî xaniyê wan tev xira dikin. Birleşmiş Milletler tê heyeta wê dibê ka xanî manî li va tune. Halbukî el wê derê gund bû, li wê derê însan dijîn. Ew qasa zulmê mezin dikin ha. Rojnamegerekî Filistîn Îslam Asaliya ew jî li Tirkiye dijî û xeberên ji Gazê û ji herêmê parve dike di ser medya civakî de. Peyamek wiha dinivîse, hema bêje salekî ye cara ewil e ku li nav kolanên Gazze rûyê milet dikene. Elhamdülillah. Yani elhamdülillah. Yani bira kes vê xeberdana me bi cîkî de nekişîne lê ev şeref bû ya şerefa Îranê. Yanî îro ku em behsa miletê Xazzeyê û kêf û şahiya wan bikin, piştî salekî, piştî 42,000 şehîd û bi destê Îranê ev mesele hat rojevê, ha Tirkiye jî gava bavêje, têkiliya xwe qut bike, tîcareta xwe qut bike, destê Tirkiyeyê de pir cîhazatê teknolojîk hene. Ne lazim e raste rast êrîşî Îsraîl jî bike. Çima piştgiriya berxwedêrên Müslüman nake ya jî hereketên Îslamî nake? Yanî riyê em dizanin ku bi destkirina çek û sîleha ne riyê fermî tenê ne. Ji aliyê ne fermî bin jî hin sîlehên ku tên destê PYD, hin tên destên DAIŞ'ê, hin tên destên rêxistinê wiha tev ji kê dertên? Tev ji Amerîka tên, ji Alman tên, ji Îngilîza tên. Bi çi şeklî tên? Bi hinek şeklê veşarî kaşo tên. Ji ber vê kî îşev çi bike, kî li hember siyonîzmê çi bike, ew jê re wê şeref be û wê dîrok û tarîxa pak û paqij wan qeyd bike, bi vî şeklî qeyd bike. Ê ku neke jî zidê wê vê bê Di nava vê heftê de yanî şeş rojê wan jî heye. Em dixwazin di sala yê bixwe de di di 365 kurê 365 şeş di ew roj de dersekî mezin ji vî zalimî re bê daniya. Kek Seyfedîn kerem kin dawî dora we hûn ser vê çi dixwazin bêjin? Yani İran niha beyanat da bo ev mûşekê ku me avîtî cê ku Siyonîsta ew îşxal kiriye 80% me îsabet kiriye. Yani me çi xwestiye ew tiştê yan çêbiye. Ev yek. Ya dudoya dibê me têkilî Amerîka me ew îqaz kir. Me wan hişyar kir. Nebê negotê me xeber daye wan. Dibê me wan îqaz kir. Ama lê belê dibê me ê Rûsya, serokê Rûsya dibê me jê gotiye ku em ê êrîşê Îsraîl bikin. Yani em her du tişta ji hevdu qut bikin. Yek dibê me Amerîka îqaz kiriye, me ew hişyar kiriye, me gotiye binêr yanî vay we peyva xwe bi cî ve neaniye, ew ehd û sozeke we bi cî ve aniye, we gotiye we bi cî ve neaniye, ew vay Îsraîl ser xwe çûye, xurifiye artık êdî nayê dest nasekine. Û yanî haya em ê tişta bikin û ya dudoyê jî ku êrîşa xwe ku ew ê bike qet'î ji Rûsya gotiye ku ew ê bike. Yanî malûm e dewlet dîplomasî de ev tiştiyan dikin yanî xebera didin ji hevdu re. Belê pir dîmen me dîtin elhamdulillah em dibînin ku Îran bêtir mûşekê xwe diavêje ser leşkerî cê leşkerî cê ku stratejî jê digire yanî stratejî yanî ne em bibêjin cê ku milet tê de ye cê ku pîrek tê de ne zarok tê de wan kuştin ne tiştekî wiha cê ku leşkerî bin stratejîk bin û bomba ser wan dibarîne. Yanî hinek vê dîmenê bi me di nîşandan ez ser malperê dinêrim ew dikin way Tel Aviv giş ertikan pêxistîne û heke derew îşê xwe tê wek tiştekî wan de tune ye. Yanî elhamdulillah Misliman xwedê medeniyet in. Di herbê de qanûnekî wan heye êrîş li pîreka li zaroka nayê kirin. Îran ew ê muhafaza dike lê ew cêk stratejî ew cêk lê eskerî hebin wan dira bomba ser wan dibarîne û elhamdulillah min dîmenekî nihêrt ew cê ku teyare lê difirîn radibûn lê Lubnanê bomba ser wan dibarande êdî got ew teyare giş çûn yanî ew cê balafirgeh jî çû û ew teyare jî giş çûn bomba bi ser wan dibarand giş tevlî hev kirin elhamdulillah ev jî mizgînekî xweş e ji mislimanan re hêvîdar im înşela wê van serokê siyonîsta yek jî serê sibê nebînin bi hêviya Xwedê. Belê înşallah. Xeberdanê we mabin. Yani ez bi xwe di askeriyê de topçî bûm. Belê. Subaytiya xwe da rastî wî ateş îdare hebûn ileri gözetleme û betarî hebû. Dê me evana ateş îdare hedef girtine elhamdülillah. Elhamdülillah. Me jî wan yani. Seha Me jî wan belê. Seha gazê ya enerjiyê balafirgeh hevalîmanê li van dera dixin. Belê kerem kin. Belê. Yani ev şeref kê ji bo Müslümana heta ev serê salekê çavê me li vê rojê bû. Elhamdülillah Xwedê Teala nîşanî me da. İnşallah wê dewama wî were. İnşallah. Xwedê Teala ji ana pê de jî firsatê nede İsraîl û Amerîka û tevî hevalê wan. Belê. Wextê me li vê der qediya temaşevanên hêja em ji mêvanên xwe re mala vêatî dixwazin mala we ava Birêz Eyüp Ankara mamoste û Mehmet Baran rojnameger lêkolîner Kek Seyfeddîn Gündüz mala we ava. Ava tu be Xwedê ji razî be. Temaşevanên hêja bi rastî me dixwest em îro li ser îşev li ser mesela destpêka parlamento jî xeber bidin. Di wir de jî hin peyamên girîng hebûn. Xebatên girîng wê dest pê bikin. Lê belê îro bi vê xeberê bi em bêjin meseleyên ku me di nav bernama xwe de serê xeber da Em zêdetir wextê xwe me ji bo vê veqetand. Lewra îşev ji bo siyonîsta şeveke dirêj, şeveke ne li gor wan bi xêr e, lê ji bo me bi xêr e elhemdulillah. Bi dengê tekbîra me van vîdeo û dîmena temaşe kir. Zêdetir belkî muhîmtirê vê meselê miletê Gazze Bi kêf û şahî anha di vê saetê de li kolanan e û kêf û şahiyê tînin. Ev ji bo me bes e, ji bo şeva îşev ku em bêjin şeveke bi xêr, ev ya ji bo me bes e ji bo navkirina vê şevê. Heta hefteyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de emanetî Xweda bin.